Piştî ku du fermanberên Duhokê ku ji bo karê xwebexşiyê digel hêzên pêşmergeyî bi rêka saxbêrîkirina rêk û pira berev Şingalê çûyn, bi kuştî laşê wan zivrî ve bajarê Duhokê. Weysî Abdullah û Abdulmenaf Taha du welatiyên bajêrê Duhokê ne dijiyê 60 saliyê û 61 saliyê û fermanberên xanenişînkirî ne li Rêveberiya Giştî ya Rêk û Pira li Duhokê. Piştî ku spêdehiya roja şembî êkê meha 10 berev qeza Şingalê ve çûyn, li demjimêr 11 spêdê diyar nemayn bi derbasbûna rojekê li demjimêr nêzîkê heştê spêdê laşê wan li rexê rêya Çiyayê Şengalê hat dîtin. Kesûkarên wan jî layenên peywendîdar li Şengalê kêm xem dibînin û gumana encamdana vê kiryarê jî diêxine li ser PKK'ê. Pirsêt mentîqê yê pêşîne bi codê temîn ken ew berpirsin, ew pê mesûl in. Gozinde û gileya me hemû şone erde bît esmane bît ew tiviya ew codê temîn neken her xirabkare bît heçka hetke we biket. Ew tiviya bû me wan mirova desteser ken û bêne bene dadgoya edaletê. Van her du fermanberan trombêleka pîkem Toyota ku jimara rêk û pira li ser bû digel dabû ew jî hatiye birîn û laşê wan jî bi gotina kes û karên wan cihê guleyên debancê lê diyar e. Deverdarê qeza Şengalê jî dibêje wan hind belge li dev hene û di van nêzîkan de wê bi keran aşkera bikin. Hêzên parastina gel li Şengalê jî Xuya dikin ew di vekolînê de ne li ser van bûyeran. Heta heta vê gavê de tehqîqat êd ewelî ne û me behwerî bi hêzê xwe emnî hene û em ê keşif bikin û em ê îlam bikin û yekem kanal hûn ji kê bibihîzin ew kî ne jî û nîzîktirîn wext jî înşallah hûn ê bibihîzin ew kî ne û besematit mewcûd in û yek besemat. Rastî jî em jî pê xemgîn in. Em jî lêkolîn dikin, em fam bikin. Ev demên dawiyê tiştî wisa li Şengalê jî çêdibin. Em jî lêkolînê dikin ku em fam bikin û em jî pey pey diçin û em ya tiştên bi vî rengî kirî em wan bigihînin cezayê wan. Di heyama heftiyeka derbasbûyî de bû sêyem halete bi vî awayî li qeza Şengalê peyda dibît. Ji wana kuştina xêzaneka çar kesî û xêzaneka du kesî dawî car jî kuştina du fermanberên Rêveberiya Rêkûpira li Duhokê. Aliyên peywendîdar jî li wê deverê di vekolînan dane bê ku ta niha hîç kesek li dûr van kiryaran hatbîte diyarkirin û hatbîte desteserkirin. Dilşad Hîmû, NRT, Duhok.